Her Newroz tekoşina siyasi ya Kurdan asale diyar dike. Hatta Newroz reyli demeke nuve dike, Paşa Roje Roni dikin, Uberewe diyar dikin. Newroza 2021 ji bu Newrozek waha. Li dirog u tekoşina Newroze rehend u aliyen nu zedekir. Netewabuna Kurdji bin nirxin nu xwara peça. Dinyaya hamuyi carek edin rastiya gele Kurdit. Hemji bu xweşik bun u delaliyen ve yen nu. Bala xwebidni, Newroz netene bu serhildana li dijî dijminên Kurdan. Cara yekê li çar beşên Kurdistanê bi rengekî bi heybet û mezin Newroz hat pîrozkirin. Hêza Newrozê ya yekkirinê bi bandor xuya bû. Newroz her salê dibe ew sînerjiya bi bandor ya hêza Kurdan mezin dike. Îsal jî her wiha bû. Tifaka faşîza AKP MHP li ser Kurdan politîkayên kirkirinê pêk tîne. Zext, zilm û zora vê desilatê ewqa zêde bûye ku difikire wê bi vê zilmê bigihe encamê. Hesabê wê ew e, plana rûxandin û têkbirinê ya 2014-dan amade kirine pêk bînin û bigihînin encamê. Di rastiyê de ya ku jê re dibêjin armanca 2023-yan ev e. Desilata AKP MHP wisa bawer dike wê têkoşîna azadiyê ya Kurdan biperçiqîne hemû reng û baweriyan ji holê rake û Tirkiyeya dixwazin ava bike. Ev êrişên har û hovanej ber vêne. Hêzên demokrasiyê hemû ji ber vê yekê xistine bin zexteke giran. Ji ber vê sebebê dixwazin HDP jî bigirin. Desilata AKP MHP ya xwediyê van hesaban careke din di Newrozê de li vîna Kurdan û hêzên demokrasiyê qelibî. Newroza 2021-an sekin û vînek daniye holê ku nîşan dide pîlana rûxandinê wê were têk birin û binxistin. Gel li dijî vê desilatê hêrsa xwe bi teqîna Newrozê raxistiye ber çavan. Di her qadê de bi wêrekî bêtirs xwe nîşandaye. Nav li dijminên xwe daye û ew li ber vê heqîqetê vexwendine meydanê. Ew daxwaz û vîna têkoşînê ya jin, ciwan û mêran li qadan bûye bayê Newrozê. Her Kurd û demokratê ev dîmendîtî hêzeke mezin girtiye, hêvî û baweriya ji bo paşerojê mezintir kiriye. Agahî wergirtina derbarê tendurustiya rêber Apodê li cem ciwanên Kurd bûye sedema hêrseke mezin. Ji ber vê li her qadê sloganê bijî rêber Apo berz bûye. Her wiha êrişên li dijî HDP û pêngava girtinê jî di Newrozê de ji aliyê gelê Kurd û gelan ve bi reaksyoneke mezin hatiye pêşwazî kirin. Ji ber vê sebebê li dijî hemû êriş û hewdanên faşîzmê qadên Newrozê bûne bersiv. Qadên Newrozê eşkere gotiye yên têk biçin û biruxun hûnin.